Kekê Rêber, anha rewş li hundirê bajarê Kobanê çawa ne? Xwedê niha rawestî tişek nemayê. Millet yani gelek millet vedigerê malê xwe millet ana plan re heye. Bes îcar li dora bacî hîn dorbê kiriye yani eger naxwaze kes têkeve derkeve ji ber hîn tam kamil yani bajar tev de yani tirsin ku kes tê mabê kesî xwe veşart pê ji çeteyên Daeş hîna wanî berdewam in tişt. Bes gelek millet sivîl vediyan taxiyanek û xilas bû. Belê. Kek Husên, dibêjin yanî ev axaftinan jî belav bû ku dibên beşek ji wan çekdaran ew ê ku ketibûne nav Kobanê bi Kurdî diaxivîn. Rastiya vê yekê çi qasî heye? Belê ew çawa dibe? Belê. Ez dengê qurşînan hat. Ez rabûm ser malê min hêrî min dî otomobîleke gewr nûê wê Toyota bû, Toyota bû. Sekinî li mefreqa Kîkan sekinî. Keçikek û sê xorta jî peya bûn zanî. Bi cilê YPG'ê bûn û îşareta YPG'ê ser piyê wa bû. Yek ji cîranê min derket ku qurşîn jina min ketî heval heval ka were pîra min xelas ke. Got erê heval kerem ke were cem me. A piştî ku hat cem ew jî li wî jî xist ew ya jî kuşt. Îcar deriyan dixistin digot metirsin em heval in û kê derî vedikir lê dixist dikuştin. Kê derî vedikir lê dixistin dikuştin. Va tiştî yanî ku bi çavê xwe dît yanî li cem me li taxê li ew ê. Baş e, ew Kurdiya ana ser Kurdiya kîjan navçê yan kîjan herêmê ve zêdetir diçû? Yekî Kurdiya yekî weke Kurdê me Bakur bûn diştexilî ew ê dinê jî weke tikê bêjî Ereb millet kuştin ser wan tiştin xeber ware digot. Baş. Yani zimanê wan yani ne ne zimanê miletê Kobanî bû. Erê. Kek Rêber hinekî hereket neke ji bo dengê te qet nebe ji ber ku em jî dixwazin zanyariyan te werbigirin. Te got ew ê ku min dît du zelam û kiçek bûn yanî keçik jî navan de hebûn? Erê keçikek nava de hebû û wekî çekê gerîla li xwe kiribû û qence li porê xwe girê dabû destmal zanî û weke hevala sekînî bûn û bana milet dikirin yanî bi kurmancî digot got heval werin metirsin. û kî de ku min jî bo kir got bijî heval û em tirkiya bûn hatin yanî gelek şehîd ketin li cem me pîçê xwe rakiribûn bên bijî dikirin. Hîn pîçê wan werga bijî kirîbûn hatin kuştin me werga teve wî destî wî werga me yanî werga bi sûretê wan jî me girtin werga me yanî kirin. Baş e, axaftinekî dijî heye dibêjin ku ew çekdar ji hêzên Ertêşa Azad û Vulkana Firatê cuda bûne. Ev yek çi xwest? Erê jina cîrana min me me rakir niha bira ew nexweşxana me Sûrûcê kurê wê û bûka wê û du zarokê wê kuştin. Pîrê ketibû kete hindir pîrê vê re got ku Ebû Muhammed şûfî şû sayir vê re bi erebî got yanî got çi çê dibe. Ew ê hanê bi ereb vê re got ku la tixafî la tixafî cartî la tixafî vê re got metirse got metirse got şek tune ji ê ji herû yanî mala wî tenişta mala me bû li ber mala me bû. Ket hindir kurê wê derket Muhammed te xwe pişta xwe gudayekî agir li wan vekir. Mêrik kuşt û jina wî kuşt û du zarokî wî kuştin û li pîrê ket bes pîr nemir. Ji wî ku pîr miribû pîr ket te xwarê piştî ku hûna derketin vê derê me çû pîr xelas kir pîrê goşte evê cîranê min yanî ku vê dibên Ebû Ehmed min za Ebû Muhammed got weşte wayî ew kete mala me got wî û zarokê min kuşt. Baş e. Behsa hêza Mihemed Kefirzeyt jî dibe. Dibêjin wan êrişî ser Kobanê kiriye. Yani ew çekdaran jî tedî ji endamên Volkana Firatê bûn û dibên ji wan cuda bûne û xispartina aliyê çek DAIŞ'ê. Ji ber wê jî komkujî kirine. Gelo eva rast e? Ji ber zanî çaw yani berî 10 rojan zarokek cem dîn bû keçikek bû emrê wê 18 sal bûn. Dîn bû me digot çayê digot DAIŞ li min derketiye. Me jî bawer nekir me got DAIŞ Kobanê got malê hanê de. Me got mala hanê xwediyê wê gişkî li Tirkiyê ne. Tune mal mehcûr e tiştek dê tune. Îro jî yani piştî ew şer çî bû qenas yani li ser wê malê tekî millet dixist. Yani ew xas bû bes keçik niha dîn bûye. Vê re got li ser wê malê me bawer nekir û qenas jî şeva ku wilo çî bûyî qenas ser wê malê sekîn bûye. Yani di wê malê de hebû. Yani tu dibêjî berî 10 rojan ew hatibûne nav bajarê Kobanê? Gorî Berî 10 rojan ew kesa hebû. Bes kesê dinê ku ketêkî di yani di ew ê otomobîla ketêkî şeva wê şevê ketibûyî. Yani kewate wana ji derve nehatine nav Kobanê. Ji de ê ê ketê ki otomobîla hatî giş bi derve hatin. Hacin evê giş bi dora derbas. Baş kek Rêber niha amara şehîdan û kuştiyên çekdarên DAIŞ tiştek wisa deste de heye tu yani guhertinekî nû heye kerem ke wana bê zehmet. Me me sêsid nav yani teqrîben bi temamî çêbû yanî sid û deha li meşfa Emel çêbûn û li cem me taxê Sûsê şehîd bûn û li alî Mikterê me li alî Şêranê û Helincê jî gundê pênc beşar gundekî jî 54 beşar yanî 300 derbas bû yanî ji xence birîndaran yanî û hane ku niha heye niha û met nav taxa gerê kakî heye kî tenê. Belê. Ey kuştî ewên ew cenaze menazên DAIŞ yana ku ketine wan derana. DAIŞ îro di ortê orta bajêr de ê kom bûyî dora 24 cenazan li orta bajêr kom bûn. Cîne hene ser hatine xwarê saetî hîn nexistine. Nava wan yani dora nîzke çel kuştî DAIŞ. Gelek derketin piştî wê jî derketin hinek li ser sînor hatin kuştin hinek li gundê Kurpingarê hatin kuştin yek li gundê Şîranê hat kuştin. Yani hela amara yani hela amar yani tu dibêjî amar gav bi gav tê guhertinê? Niha teqrîben gorey agahî dawî ku me fehm kirî ku yani çekdarê DAIŞ'ê hatî kuştin giha dora 48 sala. Baş. Gelek spas kekê Rêber Birêz Rêber Hisên şervanekî YPG ku di nava Kobanê bi me re bûn ewî jî behsa bûyera Kobanê ku li 25 mehê de qewimî bû ku behsa wê yekê dike ku du bi xwe bi çavê xwe dîtiye ku ewê ku bi cilên Volkana Firat yan jî YPG dabezîne du keç kurek bûne û ewna jî bi navê ku ez em hevalin derya ve bikin xelkê ji derî ve dikirin wisa jî êrişî ser wan kir û komkujî pêk anîn.